Navê min Berevan Karaçox û ez hatim vir Rojava Kurdistan, Bakur û Rojhilata Sûriye ji bo tevlê şoreşa jin bibim weke jinekê înternasyonalîst. Û bi rastî gelek jinên înternasyonalîst em hatin vir ji bo şoreşa Rojava mileta Bakur û Rojhilata Sûriye nas bikin û ji bo em jî dikarin weke enerjiye bidin şoreş ku vir çêbûn şoreşa 19ê Tirmehê. Û çima? Çima ewqas bala cîhanê kişand? Ji ber ku şoreşa 19ê Tirmehê tiştekî cuda ye. Weke şoreşa jin tê naskirin û bala gelek gelek kes di tevahî cîhanê de kişand. Ji ber ku em zanin ku baviksalarî her derê heye û ji bo wê pirsgirêkên me eynî ye. Û me dît ku vir li Bakur Rojhilata Sûriye ew şoreşa 19ê Tirmehê darbeyekî mezin li dijî baviksalarî çêkir û gavekî pir pir girîng, gavekî herî girîng avet. Û em salvegereya şoreş pîroz bikin, ama em nabêjin tiştekî ku çêbû, xilas bû, çû, tamam karê me nehatûne. Em salvegerê û dîrokê me pîroz kirin û nas bikin. Salvegerê û dîrokê me bi giştî pîroz bikin ji bo pêşerojê me. Ji bo ku niha ser vê bingeh em ê karê me berdewam bikin. Û em bi hev re weke jinên înternasyonal, jinên Bakur û Rojhilata Sûriye, jinên Kurdistan, jinên di tevahiya cîhanê de gerek em bi hev re karê me pêş bikevin. Û gerek em şoreş ji Rojava, ji Bakur û Rojhilata Sûriye her çar aliyê cîhan bilav bikin. Ev karê me karekî pîroz e û em pir bi helijan ku em ê bi hev re çêkin. Û em weke jinên înternasyonalîst ku em hatin vir, em banga hemû jinên di tevahiyê cîhanê de û em banga hemû mirov azadî dixwaz di tevahiyê cîhanê de. Ji bo ji bo 19ê Tirmehê em ê rabin ser piyê ji bo Rojava, ji bo Bakur û Rojhilata Sûriye. Ama çima em rabin ser piyê ji bo Rojava, ji bo me jî. Ji ber ku têkoşînên me eynî têkoşîn, têkoşînên me bi hev re ne û ewqas em dikarên şoreşa Rojava xurt bikin û bidin naskirinê dunya, em ewqas têkoşîna me jî xurt bikin û em ewqas şoreşên me jî çêkin. Em weke şoreşgerên înternasyonalîst em dixwazin em dixwazin tekiliyên me ava bikin, em dixwazin torên me ya cîhanî xurt bikin ji bo ku ji bo em hemû dikarên bi hev re karê şoreş çêkin û şoreşê jin ava bikin. Û em hevîdarên ku 19ê Tirmehê rojekî pîroz e û hevîdarên ku gelek kes ku berê şoreşa Rojava nas nedikir, ew ê têkoşîna me nas bikin û li pêşê roj em ê bi hev re bimeşin.